we bi kêf û xweşî were derbaskirin, kesên ku niha li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Silavên hezkirinê û taybet ji bona dayikê xwe em dişînin. Bi hêvî ne hûn demekî xweş û geş jî li gel me bidin derbaskirin. Îro em tê de bûne mêvanê gundê Tewrat, em li gel dayikekê jî rûniştîne. Ji nêz ve em wê nas bikin, navê wê, keça kê, ji ku derê ye, her wiha jî di nava jiyana xwe de bi giştî çi derbas kiriye. Dema te xweş be. Ahla û sehla ser çavan. Çawa yî yadê rewşa te çi ye? Baş û sax bûm, hûn çawa ne? Em jî baş in gelkî spas. Ka dest bike em te nas bikin, navê te ti keça kê ye? Navê min Semîra Sînoyî, navê bavê min Beşar e, ez ji Cewzatê Seroxana me. Belê, ser çavan. Yani tu ji Cewzat û tu hatî vê dere hanê, em bêjin tu zewicî yî û te jiyana xwe li vir derbas kiriye. Eywa, ez Cewzat bûm û Ahlê tirî vî zilamê Tewratê ez xwestim û min zewicî û zadî vê derê. Belê. Niha ji me behsa jiyana xwe bik. Li gundê Cewzat meselen, te jiyanekî çawa derbas kir? Dema zaroktiya te bi, dema tu bû keç, te jiyanekî çawa da derbaskirin? Bi xwedê jiyana me gelkî xweş bû. Yanî zaroktî ez ji te re bêjim, zarokê êg di emrê min de wê çaxê meselen, me umûrê heyatê çi bû, meselen me digot me herin Medresê. Em ê biçana medresê, em ji medresê dihatin, em ê merê xwar marina xwe bixwara, em ê derketa me ê bilîstaya, em ê vegeriyana me ê dersê xwe bixwendaya û em ê raketana. Yanî zaroktiya wê çaxê ne wek a ana bû. A ana ez nirim ino zarokekî çûçik Meselen dibê meselen vay emir wa bû, dinya wa bû. Zaroka çûçik dibêj. Bes ême na. Eywa. Yê me dema berê di meselen zaroktî çawa derbas dibû, lîstok in, karekî gi dayik bav tiştek xwestiba yan jî herî zêde xwendin bi xwendinê mijûl dibûn. Lîsk bû, xwendin bû û carekê meselen kar çi bû meselen yek meselen du kulek sê kulek yan heba yê biçiya ber hew. Belê. Ev bû. Niha em em bêjin wekî mala we di li Cewzat bi xwe kulekê we wan hebûn, heywanê we hebûn. Bi xwedê heywan yanî tişkî pir tune bû yanî ê êk mal jê bi xwe bes a ev bû. Meselen rewşa te di nav wan de çawa bû? Tu diçû nav wan yan na? Te ji wan hez dikir? Eh wadê heta wadê ez bûm qîz jî min dixwend meselen eyamê xwe bes eyamê ferax ez ê biçiyamaya min alî ca xwe dikir. Ez biçama ber jî ya meselen alî ca xwe bi serê wan bigirta ca min didot. Eh. Niha meselen tê bîra te dayika te çawa karê xwe dikir? Eh. Çilo meselen tensîq dikir karê xwe? Eh tê bîra min. Ca me teb'en însanek nacih bû di heyata xwe de. Tewfîq di bîna karê xwe û terbiya zarokê xwe jî ala ekmel wecih dikir. Ca me ala sebîlil mîsal Heşt lawkeyê bû, em çar keçkeyê bûn. Em giş bi xwendin jî dan. Maşallah. Eh, em giş bi xwendin dan û karê xwe jî dikir. Û rokê ji riya meselen ca min nego meselen va muanatê min bi we re ev iş. Belê. Ez bawer im gerek te van tiştan ji dayika xwe jî girtibe. Eh. Yanî dibêjin keç tim û dayîm wek dê ye. Belê. Belê. Dê çawa dike, çilo tevgera xwe ava dike, zarokê wê jî wek wê tên, taybet keç. Elhemdulillah me jê girt. Belê. Ana ez jî wek Çawa ca min heta xwe teserruf kirî ez bê ez dibê qey min jê girtiyî mesele. Ez bê bijî mesela va ez zarokê xwe min bi xwendin da û qedere li misteta ez umûrê mala xwe jî dimeşînim. Belê. Niha yadê ez bêjim di dema berê de meselen herî zêde di nav gund de tiştên berê nayên bîra te dayika te meselen çi dikir te bi xwe bi destê xwe tiştek kir di nava kar û xebatê giwê dikir. Belê belê wesene eyamê ez ez bûm meselen keç ne meselen hîna çi hebû meselen wê xelkê birxur bikelanda ne wer eywa wê ev vaya ez meselen ca min bikelanda me alî wê dikir meselen rojak bigota va zê bihêrim me yê alî wê bikira tiştê me zanîba me alî wê dikir tiştê me nizanîba me dev jê berra dida. Ya girîng tiştê lê dinere. Ew çi dike tu jî wek wê pratîkî çê dike. Me lê dinerî wê çer dikir me ji xwe re wek ja xwe dikir. Belê. Ya te te behsa xwendinê jî kir dayika we wek giştî bi xwendin kir. Tu giha kîjan astê ji xwendina xwe? Te di nava xwendina xwe de meselen em bêjin di refê xwe de tu çawa bû, tu serkeftî bû xwendina te? Ez baş bûm. Ez merhela weset bûm. Me xwendina xwe min heya bekalorya edebî min xelas kir û piştî wê tedî di dibî wekalê tedrîs min derisan. Min sê sal çar sala min derisan. Wehdê hîna ez keç bûm û piştî wê ez zewicî min hat vê derê û min ji xwe re qedima ser musabeqê. Ku ez piştî te dî ez bûm dayika miqedima ser musabeqê û ez tê necihîm jî û ez sebitîm û elhemdulillah. Û te temam kir yanî em bêjin te karê xwe kir te rê zaroka da. E ana zarokê me min rê gişa da. Wê ji medresê bihata min xwarina da ber wan yela wer zerzê wer rê heta ana jî. Heta ana zarokê min vedigerim meselen yela werin. Tu mutabaa dike. Ez mutabaa dişopîne. Eh. Belê. Ez dişopînim ez dibê ji bo mesela zarokê me rokê ji riya mezin bibin gunê wan nekeve stiyê me. Nebê meselen ihmal ji ya me de bû ya ji bavê me de bû. Rast e. Ya dê niha dema te karê xwe dikir meselen piştre tu zewicî tu hat vî gundî te jiyana xwe di nava vî gundî çawa dît? Xwedê ciyana min nava vî gundî dixweş. Giş em ê hevdûn ê. Em ê hevdûn ê û hezkirin jî heyî elhemdulillah. Em ser hevdû dirû tên. Yanî aniha vayî çend malê me em giş li dora hevdûn ê. Yanî tu nahesî ino ev mal ne ji vê malî. Yanî hîna teqrîben em yek in. Belê. Ya dê niha tu bike neke ez bawer im xerîb in ne wilo ne hûn ê hev in. Na ez xerîb im. Eh ez xerîb im bes ke ino ez ji wan im. Eh. Niha mesen adet û teqalîd, guhertin, tiştekî wilo di nav we çêbû wek jiyana te? Na walla. Tu bike nek mere ji gundekî her gundekî yanî belkî hinek adat bên guhertin. Walla yanî ez ji te rast bêjim adetê me weke bû. Adetê me weke bû ke me adet meselen ke derketin ke peyv ke me ke teamul ke meselen heta ke karê ê dinyayê ne tiştek îxtîlaf nebû weke bû. Belê. Kar tu çawa bi tu bike neke mala dayikê çiloyî mala te jî eynê esas. Esas wek wê. Wek wê tiştek yani ê min ke şexsê min tiştek ser min e xeyrî. Belê. Eh. Jiyana te çawa derbas bû? Te ti kar kir ser nav destê xwe ji xeynî gitin mamoste bû? Bi Xwedê na na min ti kar nekir nav destê xwe. Mamostetî tenê ez ji xwe li ser im û û zinamê min jî teb'an erdiyê heyî. Ji xwe re îdara erdiyê xwe dike. Eh. Niha em bijin tu di nava vî gundîhanê de xwedîkirina te ji zarokê te re meselen te ser çi esasî wan xwedî kir? Meselen gerek dayîk çawa zarokê xwe mezin bike? Ez ê ji te re bê ser çi esasî. Yanî her dayîk ke nesîhe ino meselen daîmen û ebeden zarokê xwe meselen binesihîn. Binesihîn ser riya a baş. Riya xerabiyê ti derbî wan tedî nebêjê. Yanî ala tûl nesaiha bide vî ke ino îhtîrama xêr. Ino îhtîrama xêr. Îşê xwe ji umûrê kesî nîne. Heyata xwe bimeşîne, heyata xwe misteqbilê xwe çêke, ev ya ji gişî çêtir e. Belê. Niha te zarokê xwe jî bi xwendin da ne wilo? E, zarokê min ana her du lawkê me mehda hesûb dixwînin. Li Hesekê û keçika me a mezin Camia Ulûm bû û sekina çû zewicî û keçikek me sefê niha derxist û ana ê îbtîdaî cem min in. Maşallah. Ya girîng jî li gorî nerîna te meselen zarok xwendina xwe temam bikin heta dawî yan jî ger firsetekî kar hebe yan tiştekî hebe têxin pêşiya wê? Na. A baş ino zarok ji xwe re temam bike. Temam bike. Ino şehade sîlah e. Eqwa sîlah e. Heta tu pê karkî jî nekî ew sileh bi te re ye. Te fehman dike. Eqil mezin dike. Ne? Tu bikinekî jî wekî ku em bêjin zarokên ge nizanibin bixwînin meselen. Dayik gerek xwe fêrî xwendinê jî bikin. Ne wilo? Tu bala xwe dê pir dayikê me henin Nikaribûn xwendina xwe temam bikin. Ez di bin şert û mercên adat û teqalî da herî zêde çawa jinik keçikê wê here medreseyê û bixwîn û ev ev tişt kî zir pir kêm bû. Em nabên li ser dora te yên berî te. Tu bikî neke kêm bû. Bes gerek yanî ew dayikana jî karîbin zimanê xwe jî çêkin. Xwendina xwe bikin meselen fêrî hinek xwendin bikin ji bona karibin zarokê xwe fêr bikin. Meselen tu bikî nekê dayik wê tim û daîm zehmetî bikişînin ne wilo. Di xwedîkirina zarokan hem jî wekî xwendin. Eywa binê ez te re bêjim zehmetî di xwedîkirinê de heyî nek tinê. Û ara meselen dayikek umî bine dayikek umî bê kê nizanibe bes karê karkî bike. Kariyê çî? Mesela îro bi destê zaroka xwe bigirê bi cem lawekê apê wê, cem qîzek apê wê ya mesela îmkaniyetê madî hebe dewrakê ji wê zarokê re vek. Ne werê. Ana salek di do sisê ev zarokê bielimê û dayik kari ji wê zarokê bielim. Kari jê bielim. Mesela ê ez Frensî milxa Frensî dixwend. Bi di merheleyê îdadî û sanewî de zarokê min îngilîzî bû ne? Min îstîfade ji zarokê xwe kir ez elimîm îngilîzî. Bi wan re. Ji ana zarokê îptîdaî ez ê îngilîzî rê wan didim. Belê. Wek te got mere ji hevdû perwerde dibe xweş e. Mere ji hevdû dielime. Erê zarok biçûk tu bikî nek tiştê ew distîne li min fêr ez jî fêr dibim ew jî ji min fêr dibe. Belê rast. Û mere wilo hevdû jî temam dike. Belê mere temam dike. Belê. Ya din niha em bêjin nanê tenûrê yan jî nanê sêlê tiştî wilo bi destê te dikeve çê dike. Tu nanê xwe çawa lê dixi meselen? Bi Xwedê yanî ez ji te re nabê ez ala tûl lê dixim bes her meselen ez binerim nanê me vayî Têra sibê nake. Ne ez ê hevîrê xwe dikim. Hevîrê heya gi dixemire. Dixemire ez tenûra xwe dadû zinanê xwe lê dixim. Belê. Mesela di aliyên hevîrkirin û ev hinek dayik hen êvarî hevîr dikin ji bona sibeha lêxin. Bi Xwedê êmê ez daîmen ez sibê dikim mesela ez fetra nîro lê dixim. Ino fetra êvarî gi ez hevîr bikim û bi îtîbar zivistanê jî dinya cemidî ye. Ez dibêjim bo çizê xwe bicemdîn. Na ez ê fetra sibê bikim, fetra nîro bîkûn cew xweş ez ê ji xwe rêxim. Belê. Yani lêxistina wê jî wekî nan ser kêfa te ye. Ser kê ser kêfa me re ye. Mesela eva ez ê ji xwe re nîro bikim du saet, du saet û nîv wê hilê. Ez ê her ji xwe bavê tenûrê û tenûr mesela di hewşê de yî ne li derek dûr ê. Ez ê lê xwe bimeşim. Belê. Belê niha heywan wan li cem te hen ti tişkî xwedî dikir li cem xwe. Bi xwedê heywan kulek wan tune bes yanî mirîşk in. Ev elok in. Tiştê ê gitirî em ji xwe re goştê wan meselen hêkê wan eh. Ê muqatabûna te ji wan re çawa ye merez? Meselen ew bi xwe jî gerek mere çawa nêzî wan bibe? Bes ez ji te re bêjim şa yanî ana kêfa min ji heywanata re tê. Ez ê her mesela ez ê êm bid wan sibê zû ne. Ez ê êmê wan bid wan ez ji xwe re pênc deqakî ehwal wan dinerim. Wek ey însan ha. Yani hewa li ji xwe lê binerê ke inu hekî bala însên pê mirtah dibe ha. Nefsiya me re pê direyîhe. Pir dayek hen dibêjin nefsiya min teng dibe wilo me re illa aciz bi tu bikinek aciz bûn çê dibe. Berê xwe di nav kulekê xwe çêtanekî çayê çê dikin. Di nav de rûdinên û kul û derdê xwe jî carna parve dikin carna dibêjin jî. Belê welleh. Ez dirim êm damên bira ew ez xwe şixulê pênc deqa deh deqa ez xwe re wal nava disekinim yani ez dihisim inu mirtahî mir çê dibe. Belê. Yedê niha bexçe wan tiştî wilo te ser destê xwe çê kiriye. Wexdê ana fetra. Hewşa te di meselen tiştekî heye. Bi Xwedê îsal min li hewşê çê nekir. Meşrûê me heyî derî bîra me yê seqî. Min li wir çê kir. Bi îtîbar ne mirîşk û elok di hewşê de bû. Ne dizebitî. Min li wir çê kirî û min ji xwe re danî û her carê meselen va îro ji me re lazim e em di ji xwe re tîn û tên. Belê. Meselen te çi li cem xwe çandinî çê kiriye? Kêfa te ji çir tê yan tiştê herî lazim ji malê. Bi Xwedê bineşter bêjim ana bexçe jî tedî dibê seyfî û şitwî ne. Ana ê şitwî ê pincarê payîzî meselen pelê, beqdûnisê, reşadê, cercîrê, pîvazê şînê ev tiştanan in. Ê ê seyfî bacanê, xiyarê. Meseleyên bacaya reş, bamîn, îsotin ev tiştanan. Tu vana jî cem xwe çê dike. Yanî ez dikarim bêjim gerek mûneta te jî ji cem te be. Ne wilo? Bi Xwedê wedeyek xudra me nacih miyê bilmiyê bê em jê çê dikin. Û ku ne nacih be em ji xwe re dikirin. Belê. Yadê niha ji min behsa jiyana xwe ya bo bik. Çawa te ew dît, çawa wî te dî, we çawa hevdû kir? Meselen jiyana te pêr çawa bû? Bi Xwedê min ez ji te re bêjim yanî ez ji te re bê ev insan min ew dîm ew nedîm. Teqlîdî bû. Aha. Xaltîkek min berê li vî gundî bû. Eywa. Qey vî însanî gotibû ez ji xwe re yekê digerim. Xaltîka min jê gotibû meselen va qîza xwe min heye û hat ez dîtim. Nesîb çêbû. Û nesîb çêbû em gihaştin hev. Mesela jiyana we çawa derbas bû destpêka wê? We zehmetî bi hev re nedikişand? Tu bikî neke eqliya jin û mêr nabû wek hev. Belê. Yanî ez ji te re nabêjim heya heya mesela salekê jî eqlê însên hinek nuqat hene îxtîlaf tê de yî. Belê rast. Yanî bi dan û stendinê ya ji hêla me re ew nuqat dire ya ji hêla wan dire. Herî bitir ji hêla kê dire? Ji ame. Herî bitir jin tim tenazula Belê belê tenazula cem jî heye. Dixwaze di rehetiyê de Belê belê tenazulat ektir jî ji hêla a me ji a zilam. Belê. Yanî ewan carna jê tu bikî neke hin tiştên me wan nabin wek hev. Nab wek hev. Belê. Belê xebera te yî. Nava jiyanî de gerek wek hevî hebe. Gerek meselen tiştekî di nav jiyanî de meselen di aliyê xwedîkirina zaroka meselen kar û xebatekî ji bona malê ji bona zarokê xwe mere tiştekî bike gerek wekhevî hebe ne wilo? Dibê wekhev hebe meselen bes yanî ez temenî dikim ino ev tişt di her malê de hebe meselen ne mala min tenê ino umûrê malê te dev ji te dî Kar li hêlekê û umûrê malê li hêlekê. Ew umûrê malê wadeyek zilam û qaş bikin. Çêtirê ino zilam bi raya xwe înfîrad bike. Belê rast e. Tu bikî nekê nerîna her duwa guhertin tê çêdibe. Çêdibe. Meselen ciwanbê ê ê ê rastiyê û ê şaştiyê wadeyek ji xwe re nîqaş bike çêtirê. Belê. Û û yanî ana hinek mal hene meselen zilam belkî munferid bi raya xwe tenî. Ferz na elhamdulillah yanî mala min ev tiştê tune. Aha ez û mesela heta va her du lawkên min ji ew jî xortin ne. Yanî umûrek hebe nîqaş heye. Nîqaş em ji xwe re nîqaş dikin. Tiştê seheb. Di nav tişkî rast derdikeve. Eywa ilm tişkî eywa belê. Belê. Belê wala. Tu derdora te çawa ye jiyana te? Mesela rojane tu çi dike? Te karê xwe xelas kir tu berê xwe dike? Bi Xwedê ez û derdora xwe gelkî muamela me xweş e. Era mesela ez karê xwe xelas kim ne? Mesela carna hîna firavîna min li ser bîkûn ne? Di ner bîkûn ya bûkê mesela tiyê me ya jin tiyê me hatin. Semîra wallah me bîriya te kirî. Kam hatin bîskê em bî ahlo sala em ê ji xwe rûnên heya mesela tarî dikeve erdê. Wê herkê herin malê xwe û ji ez jî mesela hindir min di rê xwe bi hevdû dim xwarin marina zarokê min hebe zê çêkim û mê rûnê. Belê. Rastî jiyana wilo xweş e. Xweş e. Ge tenasiq hebe. Yanî li gorî gotinê te ev tenasiq di karê te de xwedîkirina zaroka hem jî te karê xwe yê şexsî jî dikir. Meselen tu mamoste bû We derbas kir. Hate derbaskirin û bi xweşî jî çêbû. Bi xweşî jî çêbû. Elhamdulillah wallah yanî kîjan însan ha ne nû jin tenê bi sewan zilam bi ew jin bi ge îrada wan xurt bi yanî her tiştî di heyatê dimeşîn. Rast e. Yanî tiştek tune û û derbas nabe bes divê bi îrada însan jî xurt bi. Belê. Nedê niha te karê ser dista çênekirî tiştek neqiş bi tentene bi sûf tiştên wilo. Bi xwedê min qîzanî çê dikir. Ji min behsa wê bik te çi çê dikir? Min qîzanî min tetrîs. Eh, tetrîs min çê dikir. Ana meselen carkê tu bi mêvana camê. Eh, tu bi mêvana camê, camê her tu bi ber mala xwe li vîna wêşter wê mesela vay keçika min filanê ev tiştana giş wê te rizandin. Te dî berê digot bi elfê hêzar. Kê berê jê hez dikirin. Digot ya dê ji ca xwe tê biterizîn min digot erê ya dê çawa ez naterizînim. Min jê re terizand. Pê xweşik dibû. Û pê xweşik dibû mal pê dineqişî. Belê. Nayê te ji kulina televîna heye yan na? Na. Tiştê em îstîmal dikin. Belê. Tiştê em îstîmal dikin. Te ji mesela te ji xwe tiştekî çê nekir, te ji xwe tiştekî nedabû alî ev belîfê ge yan jî em bêjin ev hêzarên ge we terizand we Na welleh. Min tiştek neda alî. Te giş dayika xwe. Na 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 min ji da dayika xwe. Dayika te jî niha giş bela kirî ser zarokê xwe yek bi yek. Ma yadê cîlê ana. Pê razî nabin. Pê razî nabin. Belê. Niha naxwazin. Ana giş li cem ca min ê. Giş li ser hev ê. Yani yekî raneşî qitaekê nebirî. Dibê ne lazim e. Dibê ji dêvila bi elîfa hêzar dibê tikaye heyî û heq rast ev tişta sehtir e. Wê bi elîfa hêzar çer bikin. Ji xwe re tikaye çêtir e, çûçiktir e, îstixdama wê rehettir e. Hem jî siviktir û siviktir e. Erê wê ne. Ya de niha em gotina te dawî nas bikin. Nesîhetek te hebe ji bona dayika yan jî zarok bin meselen ji bona jiyan mere di jiyana xwe çi bike? Nesîhet ji bona dayika û ji bona jiyana her kesî ji xwe li zarokê xwe miqate bin. Li zarokan miqate bin. Û zarok bo mesela dibê ji me re jî lazim e û ji xeyrî me re jî lazim e. Bira terbiyek selîm be, exlaqekî baş be, xwendevan bin. Ev ya tenê lazim. Û heyatê bimeşe ji her kesî re. Belê. Saeta te xweş bi yadê. Xweştir ya Xweş bû me te nas kir, me jiyana te û karê te jî nas kir. Ya ehl û sahlen. Wela ez jî kêfxweş bûm bi hatina we û ser sera û ser çavan re hatine. Sax bi yadê saet xweş. Saet xweştir. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe. Ji bona we jî niha dibêjim bi xatirê we.